Hîna rojek derbas nebûyê Yekîneyên Parastina Jin YPJ, Tola Fermandar û Gaziya Rojava Sorxwîn Rojhilat û Azadî Dêrêk hilanîn. 11 Sibatê artêşa Tirk ya qirker bi balefirên bêmirov êrişê navenda gaziyên li Qamişlo kiribû. Di êrişê de Fermandar Sorxwîn û Azadî şehîd bûn. Şervanên YPJ'ê li Minbic û Til Temirê bi çalakiyên tolhildanê derbên xurt li artêşa Tirk û çetên wê dan. Navenda Ragihandinê ya YPJ'ê bi daxuyaniyekê li ser mijarê ev agahî parve kir. 12 Sibatê şervanên me li herêma Minbicê li eniya Seyadê ya gundê Hemrata çalakiyeke serdegirtinê li dar xistin û baregeheke dagirkeran bi temamî rûxandin. Leşker û çeteyên di baregehê de bê ku li pey xwe temaşe bikin reviyan. Di encamê de sê çete di hundirê baregehê de hatin kuştin, sê çete jî dema hewl dan birevin ji aliyê şervanên me ve hatin kuştin. Di çalakiyê de şeş çete hatin kuştin û sê jî birîndar bûn. Li gorî daxuyaniyê heman rojê li eniya Til Temir Sawama Aliya ya di navbera gundên Rihaniyê û Sosa de bi çekên giran li baregehên leşkerên Tirk ên dagirker hate xistin. Li wir jî sê leşkerên Tirk ên dagirker hatin kuştin. Di encama giştî van çalakiyan de neh çete û leşkerên dewleta Tirk hatin kuştin, heşt jî birîndar bûn. YPJ'ê daxuyaniya xwe wiha bi dawî kir, Weke YPJ me soz da tevahî jin û gelê xwe ku em ê tola şehîdên xwe li erdê nehêlin û wê êrişên dagirkeran bê hesab nemînin. Çawa me got, YPJ hêza tolhildana sedsalê ye, em careke din diyar dikin ku li dijî her cure êrişên dagirkerî û dijî mirovî em ê hesab ji dagirkeran bixwazin û bersivên pêwîst bidin.